Belê çime cem mêvanê xwe kak Xalid Elî siyasetmedar li Swîsra. Kak Xalid şeva te baş be. Ya baştir Ê kewata deng hat. Sûriye niha yekem şeve piştî 54 salan Sûriyeke bê Esed e. Lê Sûriyeke tejî grûpên çekdar bûne bi nav û nîşanên cuda, bi aydiyayên cuda, bi ecindayên cuda. Tu rewşa piştî Esed li Sûriye çi dibînî gelo ya bi sanahî ye? Pêşî pîrozbayiyê li xelkê Sûriya dikin, li malbatê şehîda dikin, li girtiya dikin ku em dikarin bêjin roja ewil e di azadiyê de piştî 55 sala derbas dibe. Yanî te kerem kir gote te grûpê çekdar, tekfîrî ev hemî hene. Ev hemî yanî perwerda Beşar Esed û sîstema Be'sa Sûriyê ye. Yanî çiqas xirabiya va hebe ev ê nekarin xirabiyê qey bikarin qasî Beşar Esed û bavê Beşar Esed bikin. Li ber wê ev e qînaxek bû ji sitemkariyê li ser Sûrî derbas bû, derbasî qînaxekî nû dibe. Ev qînaxa he bi rengê ku ev hilweşandina rejîmê tê de hatî meşandin ku gelek alî tê de beşdar bûn û bi rengekî derbas bû ku Texmîn dikir ku xwînê bêhtir were rijandin, tûtûtûjikî bêhtir were kirin, lê bi hîmnayîkî hate meşandin li gelek devera de berê niha komkujî hatibûn kirin, cînosayd bi xelkekî bi cih nehatibû kirin, lê ev hêzeha hate derbas bû. Ew heke em bêjin tawanê hatin kirin yan binpêkirinê hatin kirin yanî gelekî kêmtir bûn ji texmînkirina me modeyê tiştekî xwînekî bêhtir were rijandin. Ka rojekî pîroz e seranserê Sûrî û qûnaxekî nû ye. Ew qûnax bila mo gelekî ne geşbîn bê li ber gelek zehmetî tê de hene. Bes qûnaxeke jiyana siyasî Sûrî de kete Kete di astekî dîtir de ku pêwîstiyayê bi hemû hêz û pêkhatê Sûriyê heye ku beşdarbûna xwe Belê kak Xalid, helbeta ev e qonaxeke veguhêz e. Qonaxa veguhêz demek ku welatek tê te hilweşandin sîstemê nemîne qonaxa veguhêz gelekî hestiyar e. Pêwîstî bi karakterên baş heye, pêwîstî bi kesên bêguman karîzmîk heye ku bikaribin çawatiya îdara rewşê bikin xelk guhdariyan bike. Kewate di çarçiveyê rewşa niha ya Sûriyê de ewên ku serkirdayetiya meydaniya rewşê dikin. Gelo kesayetiyên wisa yên karîzmîk, pragmatîst yên wisa hene ku xelkê Sûriyê guhdarî wan bike, bizanibin bi berpirsaretiyeke nîştîmanî re bin, rewşa Sûriyê pêk, rewşa pêkhatên Sûriyê li ber çavan bigirin, dîfaktoyê niha qebûl kin? Yanî pêwîst e em vegerin 10 roja peş ji berî niha, ji berî ev operasyon dest pê bike. Rewş çawa bû? Xelk li Sûriyê hemî bêhêvî bibû ku gorankarî tê de çêbû. Rejîm ji 2017 heta îro ku mesarê esîtanan meşî, tiştek nehate çaskirin. Xefd û tes'îd çêbû lê kuştin berdewam bû, ti çareseriyê siyasî nehatin kirin. Gorankariya hatî kirin vê lez û beza hatî kirin, yanî şoreşa Sûriyê wek ku niha raporta wek derketî dest pê kire ku dewleta hawelatî çêbe, kerameta xelkê were biparêzê, lîberal bû, demokrat bû. Îro hêzê serdest yê karîn gorankariyê bikin û Beşar Esed bûn xwarê hêzî îslamî bûn, hêznê tundrew bûn, hemî hêz in heta ji navê wan lista tawanê nav tawana Amerîka de heta xwesteka serê wa heye tê de. Ev tiştê hemî gorankarî kî dîtir dibe. Îro pirsyara te Kerem kirî gotî ew ew ev qonaxa întîqalî ku çiqas giring e. Yanî bila mo yanî mo pratîk bê ne mo xewna bêjin. Hêzê gorankarî kirîn û karîn Beşar Esed rakin yê şansê şêr yê li ber wa bikevê. Hêzê ne li meydanê ne di gorankariyê de bê Ez nabêjim yê ji derve bînin bes yê ne gor mafê xwe wergirin têde. Ku pêwîst e niha ew hêzê serdest îro Golanî ewî serkêşiya vê gorankariyê kir yê bandora wî mezin ser hebê û ewî jî karî gorankarîkî tê de bike. Em wekû Kurd û wekû pêkhatê dîtir pirsyara me ya giring û ya ji miletê me re lazim cihê Kurda di siberoja Sûrî de çawa ye? Mixabin yanî ev rewş derbas bû. Yanî ji berî no ez vê bêjim Kurd Sûrî de du beşê serekî ne. Beşek heye ku baweriya wê felsefekî heye dibêje biratiya gelan ku bandora PKK li ser e û beşekî tir heye proja niştimanî Kurdî ku dê dinêre proja niştimanî Kurdî ku ENKS û partiyên dîtir in tê de. Mixabin îro em wekû netewa Kurd, wekû proja niştimanî Kurdî di vê prosa guhertinê de yanî ti rengî beşdarbûna wê tune. Evahe metirsîkî gelkî mezin çêdike li ser siberoja me. Beşdarbûna terefê dîtir ku nêrîna wî wekû biratiya gelan ku wekû qesede temsîla wê dike ew beşdar bû bi rengek ji renga ku karî di milê eskerî de beşdar bê tê de. Ev grûpê beşdar di wî şerî de û grûpê Sûrî lê tê hat pêk hatî hatî pêk jê tê pêk hat kirin. Ev yê qunaxa qunaxa xwe veguhestin yê ji werê pêk anîn kirin. Her yekî gor hêza wê. Li ber wê îro ji her kesî Belê, belê kak Xalid, helbete tu pêştir di nava partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê jî di astê serkirdayetiyê de te kar kiriye, tu baş haydarî rewşê yî. Êdî em behsê li ser erdê bikin, ji xwe aliyên sunneyan jî kariyên din yên pêkhateyên Sûriyê jî gelek hevdu nakin, yanî gelek ji hevdu nizîk nîne, ji hevdu dûr in, nerînên wan cuda ne sebaretî rewşê. Çend platformên opozisyona Sûriyê hene, heye Tirkiye de'mayê dike, Emrîka dike, Rûsye dike, welatên Erebî dikin, Îran dike, tu zanî jî li wir jî tevlî heviyeke new'î pê ve diyar e. Lê kewata niha defakto heye, rewşeke din heye, pêşveçûn hene, guhartin hene, ewa ku li ser erdê heye. Bo nimûne Joe Biden Serokê Emrîka behsê Bakurê Rojhelata Sûriyê kir. Got em pabendîn bi parastina wê deverê, ewlehiya wê deverê. Kewata tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Ewa niha ser erdê heye. Gotina te gelekî dirust e. Pêkhatî dîtirê Sûrî ji problema wa netewî tune. Problema Kurda li Sûriyê programa problema hebûn û nebûnê ye. Problema Kurda ev e. Hebûna Kurdistana Sûrî hebûnekî li zolekî dirêj de ji avê dest pê dike di hudûdê Başûrê Kurdistanê de heta Efrînê. Metirsîkî mezin ser Kurda heye ku pêkhata Kurd Pêkhatekî heta ne ev şoreş çêbû Kurd her Sûrî nehatiye naskirin. Li ber wê metirsî ser Kurdan bêhtir e ji wa pêkhatê dîtir. Ez vê dibêjim e. Qonaxa dîtir eno ev her du hêz min got Kurd navbera va her du mila de hatiye belakirin. Evan evan her du hêzan derfetên zor li ber deman de bûn. Rêkeftina Hewlêrê hebû, gelek caran li heta dîdara Kurdî Kurdî hebû Emrîka li Rojava li serperişkevê dikir enî kê destê wan girt bû? Bo nekarîn bigihine hevdu. Çi bû gelo? Înada siyasî bû, hevdu qebûl nekirinê bû, meselên aydolojî bûn. Heke te dibêjî pirsa me pirseke neteweyî ye, pirsa nasnamê ye, pirsa axê ye, her tiştê li ber destê te ye, bû nekarîn rêkevin. Yanî di qenaeta min de yanî sebeba serekî ku lev nekirî ku berzewendiyên Kurdistana Sûriyê bilind giring cem wa tune bû. Yanî her yekî her li milê xwe yê aydolojî yan li girêdanê xwe yê hêzê Kurdistaniyê dîtir be ku ew ewlewiyet bo wa bû, ewlewiyet ne bo berjewendiyê bilind yê Kurdê Sûrî Rojavayê Kurdistanê de. Hineka mesen yek ji wan û Kurdistana Sûrî wekû derfetek didît bo şerekî xwe Tirkiya re derbas bê, yê terefê dîtir jî her tiştê xwe ji dest dabû digot rejîm herê, pkk jî herê, tişt hemiyê ji me re bîne ez hazir im tê de. Cediyetî wî rengî tune bû yanî. Yanî aniha heger em ber hevdo bigirin û gelek tifaq hatin kirin ew tifaq PYD xwe jê dizîn. Bes heger em bi rengek dîtir jî lê binêrin gelo heger ene kese bi wî rengê ku va grûpê çekdar re têklayiyê dikir Efrînê de bi wê eqliyetê têklayî PYD re kiriba em ê negihaban tifaqekî? Xelatî ji her du mila ye, bes îro em derbasî qonaxekî nû dibin, ji her du mila û hêzê ji derveyî û jî tê xwestin û ji hemî miletê Kurd tê xwestin di Rojavayê Kurdistanê de ku berjewendiyê bilind li Kurdistana Sûrî berçav bigirin, ji ber Kurdistana Sûrî Kurd li Sûrî hemî di metirsiyê de ne. Îro şer li Menbij tê kirin, gelek mil hene hewlekî didin ku Kurda wekû dijminekî bidin naskirin. Kurd îro ji wa tê xwestin ku wê eqliyeta berê bidin alîkî, berjewendiyê Kurda di Rojavayê Kurdistanê Sûrî de wê sereke bigirin û bi pratîk û bi baweriya wa bi mafê Kurd di Sûriyê de yê bikarin tiştekî dest bînin. Bes heger mantiqê berê û înadiya berê û bi tiştê di guhê wa de hatin kirin yan ser wa de hatin ferzkirin dihatin meşandin, bo wê tiştê bê nayê kirin çi cara jî ji ber yanî her du teref jî îrada wa ya cedî tune bû û qerara wa yanî bi eşkere di quncika de dibêjin bi eşkere nabêjin ino qerar ne destê me de her yekî merceiyek ya wî he ew merceiya wî Wî qerarê ser fer dike. Mixabin yanî, yanî heger rojkî derdikeve ser ragihandinê bi rengekî diştexile bes nê bi gel te dibêje wiha ji me tê xwestin em wiha dikin. Belê. Belê birêz Xalid Alî siyasetmedar li Swîsra digel me bû gelek spas bo serincên te.